Serok Barzanî ji bo çi piştgiriya pêvajoya di navbera PKK û dewleta Tirk de dike? Di cotmeha sala 2024 an de heyanî niha di navbera PKK û dewleta Tirk de bi navê pêvajoyê peywendiyek heye ku kes nizane di naveroka vê peywendiyê de çi heye. Ne diyar e ka wê çarenûsa vê peywendiya veşartî û tevlihev çî be. Hem dewlet û hem jî PKK ji bo ku vê pêvajoyê bi raya giştî bidin qebûlkirin helmetekî propagandayê dest pê kiriye. Dewlet ji raya giştî ya xwe re dibêje, Me teror xilas kir, em niha wan efû dikin. PKK jî ji raya giştî ya xwe re dibêje, Em gihiştin armanca xwe û niha jî em rûpeleke nû ya tekoşînê vedikin. Ev heqîqet gele diyar e, lê dîsa jî hemû aktorên siyasî piştgiriya vê pêvajoyê kirin. Hinek hêzên nerazî wek Îranê hebin jî derneketin û negotin bila PKK çek nedayne. PKK daxuyaniya Serok Barzanî ya pêvajoyê îstismar dike. Em dikarin bibêjin ku tevahiya hêzên Kurdî piştgirî dan ku PKK çek deyne. Serok Barzanî ku ev e 78 sal e tevahî aloziyên Rojhilata Navîn û Kurdistanê ji nêz ve dişopîne. Wî jî piştgirî da pêvajoyê. Serok Barzanî bi rengek eşkere wiha got, Ji bo pêvajoya aştî û çareseriyê helwesta me nehatiye guhartin. Em ji tevahiya firsetan îstifade werdigirin û piştgiriya pêvajoyê dikin. Aşitî rêya herî rast e ji bo çareseriya pirsgirêkan. PKK çawa hemû mijaran îstismar û berevajî dike? Xwest piştgiriya Serok Barzanî ji bo çareseriyê jî îstismar bike. Niha ger kesek nameya Ocalan yan pêvajoyê rexne bike, PKK'yî ji wan re dibêjin Mesûd Barzanî jî piştgiriya nêrîna Ocalan dike. Helbet mesele ne wisa ye û tiştê ku Serok Barzanî piştgiriyê lê dike pir eşkere ye. Serok negotiye ku ez piştgiriya îdeolojiya Ocalan dikim û piştgiriya tarîxa wan ya 50 salan dikim. Heman demê Serok Barzanî piştgiriya nameya Ocalan ya di 27 Sibatê de nekiriye. Gelek zelal e. Serok Barzanî piştgiriyê dide ku li Bakurê Kurdistanê bi hevdîtin û diyalogê riya aştiyek serbilind çêbibe. PKK dixwaze îdeolojiya Ocalan ku mafê netewbûna Kurdan nas nake û bi paradîgmayekê ku dixwaze Kurdan bike beşek ji netewa Tirkiyê bi navê Serok Barzanî pak bike. Ew dixwazin îdeolojiya xwe ya bêy Kurd bi navê Serok Barzanî êmajeyeke Kurdistanî jê re çêkin. Serok Barzanî û hereketa wî ya siyasî pir zelal e. Ew tekoşîna xwe ne li ser gotinên îdeolojîk belku li ser azadiya Kurd û Kurdistanê dimeşîne û wekî daxwazekî berbiçav xweseriyê dixwaze. Lê heger zirûf hebe serxwebûnê jî wekî armanca nîhayî dibîne. Serok Barzanî sererayî gefên herêmî û heta gefên Amerîkayê li hember tehdîdên wan referandûma serxwebûna Kurdistanê de gavek baş de neavêt. Helwesta Serok Barzanî ti peywendî bi helwesta Ocalan ku çareseriya kulturî jî ji bo Kurdan naxwaze nîne. Serok Barzanî dixwaze Bakurê Kurdistanê ji astengiya şer rizgar bike. Serok Barzanî keseke ku siyaseteke real dimeşîne. Ew ji ber sedemên real piştgiriyê dike ku PKK çek deyne. Wî ji salên 1980 ve şerê PKK û dewleta Tirk ji nêz ve dişopand. Yê yekemîn çek dayî PKK jî her PDK bû. Lê bi derbasbûna demê dît ku PKK wekî aparatekê tê bikaranîn. Serok Barzanî dît ku armanca şerê PKK ne ew e ku li ser dewleta Tirk zextê çêke ku mafên Kurdan nas bike. Serok Barzanî dît ku ev şer ji derveyî xerabî û malwêranî tu destkeftekî ji Kurdan re naîne. Herî dawiyê Serok Barzanî hewl da ku rê li ber felaketa şerê xendeqa bigire û HDP şiyar kir û jê re got, Xendek zirarê didin gel. Yanî Serok Barzanî bi salan e hewl dide gelê Bakurê Kurdistanê ji şerekî bêwate û bêencam rizgar bike. Ew dibîne ku 50 sal in gelê Bakurê Kurdistanê bûye mehkûmê çerxa şerekî bêencam û dixwaze vê çerxê bişkêne. Serok Barzanî dixwaze PKK wekî hêzeke taşeron a di destê hêzên herêmî de derxîne. Têbîniya Serok Barzanî ev e ku heger PKK çek deyne êdî di destê hêzên herêmî de nabe şûrek. Serok Barzanî dît ku PKK di sala 1980 de li gel Saddam, sala 1990 de li gel Îranê û sala 2012 û pêve jî li gel Îran û hêzên Şîe yên di Iraqê de bû çekek û êrêşî şoreşa Başûrê Kurdistanê kirin. Serok dixwaze dawiyê bi vê rola taşeroniyê ya PKK bîne. Serok Barzanî dixwaze Herêma Kurdistanê nema bibe qada şer. Serok Barzanî dibîne ku erdnîgariya Herêma Kurdistanê bûye qada şerê pkk û artêşa Tirk. Ew jî dihêle ku Herêma Kurdistanê baceke mezin bide. Serok Barzanî dibîne ku pkk wekî piyonekî tê bikaranîn û pkk jî çekê di destê xwe de li hember hêzên Kurdî bi kar tîne û dixwaze vê rewşê jî berteraf bike. Serok Barzanî baş dibîne ku hevdîtinên di navbera Îmral û Enqereyê de ne pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurda ye, lê belê dibîne rizandin û girêkek heye. Ev difikire ku heger bikarîbe vê rizandinê derbas bike wê li pêşiya Kurdan riyeke nû çêbibe. Loma piştgiriyê dide pêvajoya hevdîtinan. Hinek derdor dibêjin ku gerek Serok Barzanî piştgiriyê nede vê pêvajoyê. Serok Barzanî berê got, Kurd li ku derê bijîn, azadî û mafên wan doza me ya sereke ye. Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê vejîneke nû çêdibe. Divê pozîsyona pkk were guhartin. Mîsyona Serok Barzanî rê nade ku bibêje ez pkk baş nas dikim, bixeyî de û xwe paş de bikişîne. Li pêşiya wî de Tirk û pkk cî digirin û wan esas digire û siyasetê dimeşîne. Egerên piştgiriya Serok Barzanî ji bo pêvajoyê mîsyona pêşengiya netewî ye. Serok Barzanî ne tenê bi şêweyekî taktîkî û siyasî piştgiriyê dide vê pêvajoyê. Misyonekî wî yê netewî heye. Li ser vê esasê armancên Serok Barzanî ji gelek beşan pêk tên ku tê de doza netewa Kurd, yekitiya netewî û lêgerina çareseriya li ser bingeha aşitiyê jî di nav xwe de digire. Helwesta pkk ya îstismarê watedar e û tê fêhmkirin. Lê belê rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê û medyaya Herêma Kurdistanê jî helwesta Serok Barzanî rast fêhm nekiriye. Xeletiyeke pir mezin e ku ew wisa tê digihin Serok Barzanî piştgiriya şexsê Ocalan û dewleta Tirk dike. Yan jî were gotin ku ev pêvajo çareseriya pirsgirêka Kurd e li Bakurê Kurdistanê. Erkê rewşenbîr û medyayê ev e ku heqîqetên rojane û dîrokî bînin bîra xelkê. Lê belê medyaya Başûr helwestek pir şaş heye, ew heqîqeta vê pêvajoyê nikarin eşkere bikin. Ew li gor medyaya pkk û dewleta Tirk pêvajoyê şîrove dikin. Medyaya Başûr nikare helwesta Serok Barzanî bi dirustî bi xelkê bidin fêmkirin û ji ber vê yekê jî dibin beşek ji propagandaya dewleta Tirk û pkk. Helbet helwesta Serok Barzanî Helwesteke serbixwe û serbilind e. Serok Barzanî keseke stratejîzan û siyasetmedar e û heman demê di meselaya kurdî ya di Rojhilata Navîn de xwedî ezmûnekî pir mezin e. Berî her tiştî jî di yekîtiya netewa kurd de ew rêberekî bi moral û sembol e. Li her çar parçeyên Kurdistanê piştgiriya Serok Barzanî ya ji bo çareseriya pirsgirêka kurdî hem gavek stratejîk e hem jî jestekî sembol e û ev helwesta wî heger bê îstismarkirin û fêmkirin dikare pirsgirêka kurd ya sedsalî çareser bike.